Malpera Afrinpost belav kir ku roja Şemiyê li gundê Keferşîlê yê bi ser bajarê Efrînê ve du komên çekdar ên milîsên Firqeya El Hemzet li ser parvekirina pereyên çeteyên li Lîbyayê bi hev ketin. Di vê derbarê de nakokî di navbera sermilîs Mu'tez El Ebdullah û Ramî Metran derket û sermilîsê Firqeya El Hemzet ê bi navê Seyf Ebûbekir Ferman da çekdarên xwe ku sermilîs Mu'tez El Ebdullah ji ber ku li ser diziya pereyên çeteyan li hev nekirin, bigirin. Di vê derbarê de çekdarê bi navê Ramî El Betran ku bi Ebû Cebir naskiriye, desteke leşkerî mezin bi xwe re ji Cindirêsê û Efrînê anî û dest bi helmeteke leşkerî li dijî koma Siqûr El Xab li gundê Keferdelê Jûrîn û Jêrîn, gundê Mezin, Gazê û Cûqê kir. Di encamê de hemû çekdarên rêbendên gundê Keferdelo Jûrîn, gundê Mezin, Gazê, Maratê û Keferşîlê girtin. Piştî helmeto leşkerî pevçûn di navbera çekdarên koma Siqûr El Xab û Ebû Cebir de li gundê Keferşîlê derketin, lê dirêj nekirin. Di encamê de Ebû Cebir navendên Mu'tez El Ebdallah bi giştî kontrol kirin û piraniya endamên wî girtin. Bo vê mebestê milîsên Ceyş El Wetenî biryareke îdarî li ser vê mijarê derxist. Tê de ragihand ku Mu'tez El Ebdallah berpirsê Siqûr El Xab ji kar were dûrxistin. Milîsên Firqeya El Hemzet bi rêveberiya Sermilîs Mu'tez El Ebdullah, fermandarê Lîwa Siqûr El Xab ku gundên Keferdelo Jêrîn û Keferdelo Jûrîn, Maratê, gundê Mazin, Gazê û Cûqê kontrol kirine, Bacên mezin li ser dorên zeytûnan ên koçberên Efrînê sepandin. Li gorî malpera Efrîn Post, Meclisa Xwecehî ya Dogerkeriya Tirkiyê bi zexta ser milîsa Mu'tezil Ebdullah li 23 Hizêranê 2021 an daxwaz ji muxtarên wan gundan kirin di derbarê mal û milkan de û bi taybetî darên zeytûnê serjimêriyekê amade bikin. Piştî ku serjimêrî ji aliyê muxtar û meclisa xwecehî ve hatin çêkirin, milîsan bac li ser milk û malan sepandin. Milîsan li ser her dareke zeytûnê beramberî rêdana çinîna daran ji aliyê wekîlên xwediyên daran ve 8 dolar sepandin. Serokê rejîma Sûriyê Beşar El Esed ji bo gengeşekirina nehcê dewletan û vegerandina koçberên Sûrî, şandiyê taybet ê serokê Rûsî Alexander Lavrentiev li Sûriyê pêşwazî kir. Li gor rûpela fermî ya Facebookê ya serokê Sûrî, Esed got, Welatê wî bi şêweyekî berdewam kar dike ku di rêya avakirina jêrzemîna wêranbûyî, îstiqrar û ewlehiyê re li deverên rizgarbûyî koçberan vegerîne. Her wiha Şam hewl dide bi lez lihevkirinekê ava bike. Wezareta Berevaniya Rûsî belav kir ku Lavrentiev di civatê de baweriya xwe bi karê hevbeş di navbera her du welatan de anî ziman û got, ew ê karekî bi berhem be. Di heman demê de civata hevbeş a Sûrî-Rûsî li Şamê paytexta Sûriyê di qesra Kongiran de hate lidarxistin. Bi sebareta Kongira Navdewletî ya ji bo vegerandina penober û koçberên Sûrî bişopînin. Di meha Mijdara 2020 an de Kongira Navdewletî ji bo vegerandina koçberên Sûrî hate lidarxistin û civaka navdewletî daxwaza alîkariyên pêwîst wek cih û malan ji koçberan re kir da ku kanibin vegerin jiyana xwe ya normal û projeyên avakirinê pêşkêş bike. Di nav de jî av, kehrebe, dibistan, nexweşxane û rakirina mayînan. Ji aliyekî din de artêşa Sûriyê li Der'ayê belav bûn û xalên pişiknînê li wan derdoran danîn da ku xalên lihevkirinê cih bi cih bikin. Joe Biden Serokê Amerîka ragihand ku welatê wî dê erkên çekdarî li Iraqê heya dawiya vê sala 2021 an bi dawî bike. Ev gav di çarçoveya guhartina siyaseta Amerîka ya derve li Rojhilat û Asyaya Navîn e. Biden di hevdîtina xwe de digel Mistefa El Kazimî Serokwezîrê Iraqê li Koşka Spî got ku rola Amerîkî li Iraqê dê giranî bide ser alîkariya rahênanê û ya ku bi DAIŞ'ê ve têkildar e û em dixwazin di piştevaniya Iraqê de berdewam bin. Tekez jî kir ku hêzên wî welatî dê li Iraqê ti erkên çekdarî nekin. Biden diyar kir ku hevkariya Amerîkî-Iraqê berdewam e. Rêveberiya min pê re pobend e û em pobendî hevkariya ewlekariyê û rû bi rûbûna DAIŞ'ê ne digel hikûmeta Iraqî. Ji aliyê xwe ve Fuad Husên Wezîrê Derve yê Iraqê pişterast kir ku gera çaremîn a diyaloga stratejîk di navbera Bexda û Washingtonê de nerîneke zelal pêşkêş dike ku taybetmendiya pêwendiyên hevkariyê di navbera her du welatan de diyar dike û xuya kir ku hêzên ewlekariyê hîn jî hewceyên xwe bi bernameyên Amerîka yên rahênan, çekdarîkirin, amadekirin û avakirina şiyanan heye. Îro Sêşemê li Almanyayê li bajarê Leverkusen teqînek li komelgeheke pêşesaziyê ji bo berhemên kîmyewî hejand û ewrekî reş î mezin li ezmên belav bû. Ajansa Nûçeyên a Almanî dpa ragihand ku Nûnertiya Federal a Alîkariya Parastina Sivîl û Alîkariya Bobeletê ya Almanyayê teqîn wekî gefeke giran bi nav kir û ji niştecihan xwest ku di hundir de bimînin, pencere û deriyan bigirin. Karmendên navenda Kîmpark a li Leverkusen ku 20 kîlometran li bakurê Kolnê ya ser çemê Rheînê dikeve, gotin ku sedema teqînê ne diyar e. Îro li başûrê Erjentînê rengê deryaçirka herêma Patagonyayê pembeyî bû. Ev diyarde ji ber pîsbûnê hatiye guhertin û di dîmenên asîmanî de diyar e ku çiqas belav bûye. Di vê derbarê de Bablîa Polîsyola de zanayê jîngeh û endamê Yekîtiya Komeleyên Welatiyan li Çobotê got, Rengê pembeyî ji ber nêçîrvaniya masiyan çêbûye. Lada her berdewam kir û got, Çend hêman wek kibrîtê hatiye bikaranîn yan jî hin maddeyên parastinê ku berdidin ser hin berheman ji bo rengên wan were guhertin. Çimkî cemberî bilez dibe rengekî tarî û dibe ku ev yek bandorê li deryaçirikê bike. Loma em wê bi vî rengê pembeyî dibînin. Lada hikûmet bi vê pîsbûnê tawanbar kir, piştî ku wê gelek kompaniyên li dijî pîsbûnê rawestandin. Got, Tiştê ku em dibînin ji ber piştguhkirina hikûmetê ye. Ew dibêje em dikarin çalakiyên pîşesazî kontrol bikin, lê ya rast berevajî vê yekê ye. Hinek mijarên sereke ne di kontrolê de ne. Xelkên wê herêmê hêvî dikin ku deryaçirka vegere rengê xwe yê xwezayî.